Her du komîteyên leşkerî û pêşvebirina Rêveberiya Xweserî yên lêvegera siyasî ya Kurd îro li bajarê Qamişlo her yek bi tenê civîn pêk anîn. Nûçegihanê ARKê li bajarê Qamişlo ragihand ku piştî destnîşankirina Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê nûnerên xwe di her du komîteyên navborî de îro vê sibehê Komîteya Pêşvebirina Rêveberiyê Li Ofîsa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ya bajarê Qamişlo civiya û Komîteya Leşkerî jî li Ofîsa Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD'ê civiyan. Di civînan de her du komîteyan derbarê kar û erkên xwe de gotobêj kirin û planekê ji bo destpêkirina karên xwe amade dikin. Di vê civînê de me Wek bi erebî dibêjin xerîta terîq danî. Me programek ji xwe danî. Em ê çawa dest pê bikin wesaiqê ê îdarê ê eqid qewanînê derketine em ê li ser rûnê bisekinin, munaqeşe bikin, bi hev re tesewir bigihên tesewirekê. Nerînê xwe bikin yek di komîtê de û em ê herin. Em ê wê eqdê hewl bidin te'dîl û tetwîra wê eqda îctîmaî di navbera xwe û hevala de. Yek ya di duwa em ê ji xwe rêkeftina Dihokê me gotiye Em her sê kantona em ê îdariyên û siyasiyên em ê hewl bidin bikin yek û ew eqda yekemî bê ji her sê îdara re her sê kantona re bi vê kantonek û eqdek wê tevayî ji her sê kantona re hebe. Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê do her heşt nûnerên xwe ji bo Komîteya Leşkerî û Komîteya Pêşvebirina Rêveberiya Xweser diyar kiribûn. Komîteya Leşkerî ya Lêvegera Siyasî ji Beşar Emîn û Ebdisemed Xelefbiro û Îsmaîl Hemê, Mihemed Şiwêş û Mihemedê Mûsê, Mistefa Meşayîx û Fewaz Şingalî û Ferhad Têlo û Mizgîn Ehmed pêk tê. Komîteya Pêşvebirina Rêveberiya Xweser ji Mihsin Tahir, Ne'met Dawûd û Tahir Sifûg, Feysel Yûsif, Ebdiselam Ehmed, Nesredîn Îbrahîm û Salih Gedo, Cemal Şêx Baqî û Selwa Bedran pêk tê. Avakirina lêvegera siyasî ya Kurd li Rojavayê Kurdistanê û komîteyên leşkerî û pêşvebirina Rêveberiya Xweser ji xalên rêkeftina Duhokê ne ku di navbera Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê û Tevgera Civaka Demokratîk di bin serperiştiya Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî de hatibû îmzekirin.